Di meha Remezana pîroz de xêrxwaz destê harîkariyê dirêj dikin û xêrên xwe digihîne kesên pêtivî. Ev mehe bi dana xêrê û harîkarî û merdîniyê tête niyasîn. Her bi vê helkeftê sê nojdarên sinorê parêzgeha Duhokê bihayê pilêtên xwe ji bo dîtina nexweşan bo 5000 dînaran kêm kiriye. Daîmen Remezan heyva xêrê ye, heyva bereketê ye. Rebbil Alemînê kerem yê kirî li gel mirovî. Wextî ev kereme li gel mirovî bît, mirov jî hindî pê çêbêt harîkariya xelkî biket. Sebaret xastan nexweşiyê korona nuke gelek gelek îkcar ya zor bû, bar giraniyek ya ketiye ser milêt xelkê û her wesa jî harîkarî her dem ya baş e. Piştî min seh kiriyê gelek xelk yê pêtivî bû yanî ez xwe jî yanî min wesa tesewir nedikir hinde ev pêtivî ye. Min zêde kir, min nekire bes meha remezanê ta sî û êkî pênc dê bihayê pilêtê 5000 a bid bo her nexweşekî. Êk ji wan nojdaran dixwazît kompaniyên biyavê dermanan û cihên embarkirinê û dermanxane jî ê di vê meha pîroz de bihayên xwe bîne xwar û harîkariya xelkî bikin û nexasime texa hejar û destkurta. Dermanxane jî divêt evê pêngavê bihavêjin, muxteber jî divêt vê pêngavê bihavêjin. Sal 12 meh in, bila 11 meh qazanca mirovî bît, faydê mirovî bît, bila mehek tê nebît. Bawer bike jî yanî Rebbil Alemîn hin wesa berekekî diket, Rebbil Alemîn ji me hemiya zengîntir e. Yanî ew dişit gelek gelek ew dîket. Ev dixtorê bi tenê jî yanî bihayê pilêtê em hez keyn li dermanxane dest pê bikin. Ev e bo me gelekî muhim e. Bila ne bi xisaretî firoşît belê bila hema bi sera kiryarê bit. Hema bi sera kiryarê ev e jî di gelek gelek harîkariyeka geleka mezin bît. Her wesa medxer jî her wesa şerîke jî. Mamosteyekî ayînî jî bi ferd zanît ev pêngave bibîte heweka giştgîr û hemû klînîkên nojdara û taqîgeh û binkên tenduristî di meha pîroz û serdemê peta koronayê de bihayên xwe daşkênin û xwe ji vê xêrê bêbehir nekin. Ev haleyê alemê hemiye xirbûtê îqtisadî tey çû, îqtisad tey çû. Heta dewleteke wekî Amerîka yê gazinatiye laflavê diket. Îja mintaqa me, miletê me Pitir li muhtacê wê çendê em harîkar bîn gel êk û du. Harîkar çawa? Hemî her ê bi rêka xwe ve. Meselen êkê doxtor e, Xuda ji we razî bît. Geleyî doxtorê di me jî ev ê mulahezê dikin û harîkariya hey. Bes mev jê biba suretekê cemaî ewan di mabeyna xwe de heddê dana ve gotê werin di van zirûfa de em dê li îcarê xwe dê dê kêm kin meselen dê fehsê xwe îcareyan dê kêm kin. Kesên çak û xweşbawer herdem lavaya dikemgehne Remezanê. Lê evro Remezan hat û li hêviya kesên xêrxwaz û merde da ku padaştê wan bide tê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.